gava ku ez diçûm nivîrtek çêkiribû diya min. Ji boî min sê nanê firnê qew kiribû. Ji bo ku baya ezmanan li min nexista. Lêvkên wê diricifîn, çavkên wê dipirpitîn. Ku ez vegeriyama wê sê rojan rojî bigirta di ber rêya Xwedê de. Wê sê nanê firnê belav bikira di ber rêya şêx û ocaxan de. Wê şîrê şêran ji min re bianiya di şîvê êvaran de. Wê gulîsorek porhenekirî bixwasta li gora dilê xwe û ez bi zewcan doma. Ne sê nanê firnê belav kir diya min, ne sê rojan rojî girt. Ne gulîsoreke porhenekirî xwast li gora dilê xwe û ne jî şîrê şêran anî di şîvê êvaran de. Venegeriyam, li wir mam. Hêviyên wê di dil de bûn kulmek cincoq, şikestin û man. Porkura diya min li ser dika malê hîn li hêviya min de hîn. Wê li wir por spîkir û min li vir jîn. Porkura diya min li ser dika malê hîn li hêviya min de hîn. Wê li wir por spîkir û min li vir jîn.